Li Tirkiye Partiya Maf û Azadiyan Hak Park û di sala 2022 den, li Bakurî Kurdistanî û Tirkiye bi armanca bi temamî azadiya Kurd û Kurdistanî hatiye damezrandin, li Enqere paytexta Tirkiye heştemîn kongreya xwe ya mezin a asayî li dar xist. Rêveberên partiyên siyasiyên Herêma Kurdistanê û hejmarek zêde alîgir û endamên Hak Parî beşdarî vê kongreyê bûn. Di kongreyê de wêneyên pêşeng û rêveberên Kurdiyên ku ji bo azadiya Kurd û Kurdistanê canê xwe ji dest dane û wêneyê siyasetmedarê Kurd Abdulhemid Hecî Dervêşê ku çend rojberên he canê xwe ji dest dabû hatin talaqandin. Siyasetmedarê Kurd Îbrahîm Guştî ku beşdarî kongreyê bû diyar kir ku niha li Bakurê Kurdistanê siyaset xetimiye û pêwîst e hemû partiyên Kurdistanî politîkayên rasyonal bidin pêşiya xwe. Problema tevgera Bakurê Kurdistanê bes Hak Par ne, yani bes problem li Hak Par edanîne. Bi tevahî de siyaseta Bakurê Kurdistanê problemekî pir mezin heye. Stratejiyeka pir li fêda milletê Kurd tê meşandin tune ye. Êdû diya yani zêdetir bi aklekî qurubî partîcîtî tê meşandin. Dibe ki Kurd êdin meseleyê xwe zelal bikin. Yani gelo ya li Bakurê Kurdistanê tevahî şerê çekdarî ve mesele çareser dibe. Vê demê dibe ki gor vê xwe dizayn bike. Îro xebataka demokratik ajitik xaz bê îtadkarî mafê millî kurdî aqlana rasyonala bê meşandir rê rêbazik bê meşandir. Di kongreyê de serokê heyî Refîk Karakoç, cigirî serokê partiyê Latîf Eb Özdemîr û endamê partiyê Necatî Bayram veke namzedên serokatiya nû ya bu partiyê hatin nîşandan. Lê piştî çend guherînên di rêziknameyê de serokê heyî Hak Parî Refîk Karakoç ku bûbû namzed ji namzediyê vekişiye. Û di dengdayîna navbera du namzedan de Latîf Eb Özdemîr veke serokê nû yê Hak Parî hate hilbijartin. Türkiye sedem gorankariya yasayên destûrî heqê beşdarbûna Hak Parî di hilbijartina de qutbû. Meniyete yek careke di em wî heqî bi dest bixin. Yek. Ya di duan me dibe ku em Hak Parî ji nav odê tarî derxin bibine ronahiya gel. Niyeta me ew e. Ya sisiya Hak Par ronahiyeke ji bo bindest û belengaz û rebenên Türkiye. Ew kînin pêş hemû kesî miletê Kurd e. Medve bre Hak Parî em sistema Türkiye biguherînin bi şêwazeke aştiyane û demokratik. Hak Par ku di hilbijartinên 24 Hezîranê yên parlamenterî û di hilbijartinên sûhiyeke adarî yên herêmî de nikare bo wek partî beşdarî hilbijartinan bibe, bi namzedên ser bi xwe tenê çend bajarên Bakurê Kurdistanê ketibû hilbijartinan. Lêbelî serok û rêveberiya nû ya Hak Parî ragihandin ku ev ê hemû deveran xwe bi rêxistin bikin û bikevin hilbijartinan. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Enqere. Budur Hak Parî.